Ez spasiya dikim gelek xêratin ser çavan. Ez wekî Ehmed Abdullah Hêro ba Kurmanî li wîcaxa Pizaxa em sê wîcaxîn mal melaya fe qisê ne. Hemin yek wa li bêjnê wîcaxa Pizaxa kurê Abdullah Hêroyê me bavê min pêşmergê Eylûlê bê û Amir Betelyon bê. Piştîngê salê heftê ew bî 11 Adarê em li nav Berwarî Cêriya bîn. Me gundek bi xwe ava kiribî wek navê Berkevr bî. Li wextê bî 11 Adarê bi xwe dat û em hatîne bi gundê xwe carek xwe dî me ava kirin. Gundê me du cara rejîma Be'es yê Sotayî. Piştî Em hatiye ve me dest bi xwendinê kir, kurdî û erebî têkel kir. Heta sefa çarê me li gund de xwend. Piştî hingî em çûyne Mîsil, ez û du birayê xwe 74ê em çûyne Mîsil, min 56ê min pênc 56 li medresa 11 Adarê xwend Mîsil. Kurdî wê dibî. Ya divê Emman Mîsir heta sala 75î ew bî şoreş têk çû tifaqa 75ê em mayne wêrê bavê min û xwişk û birayê min berf cunûb birin û terhîl kirin. Sala ku heşt heyva diyar nebîn mesîrê wan Me nezanî ku çi lê hatin. Piştî çend heyva ku salek ku heşt heyva bîna du sal teqrîben înan ne rimadî. Em mayîn bi xwendina xwe ve çûma em mutewesitê û mutewesitê jî mutewesita Nemaniyê bî. Em bîn û gelek heval bîn, yê Goran bîn, Mizûrî bîn, heme hevalên me bîn. Me du mamostayê Kurd hebîn, yek mamosta Fetah Botanî bî, Mutewesitê mamostayê me bî û Mihemed Salih Zêbarî ew jî mamostayê me bî û Misleh Şêx Mistefa ew jî her sê mamostayê me bî. Me elhemdulillah me mutewessit xilas kir. Xelkekî neheziya me dikir, şikayet me dikirin ev e babo kes û karê tu yê biriye cinûbe muhareba me dikir. Ez li vê mutewessitê çime ew ê zî de carek ez ê zivir me ve. Yala heta çûme edadiye. Edadiye min edadiyet kendî hebî. Ez çûme wêrê min ew jî her rû ez îro min birim rejîma Be'es tu kes û karê te yê cunûb lazim çi ye cunûb min yê het gotê bila heta min xilas kirî. Min kotayî îna sala 79ê me rêxistin hebîn, me wêdî hebîn, şikayet me tatne kirin. El daxilî Mîsir. Her roj şikayet me tatne kirin. Wextê rejîma Be'es bî gelek nehez hebîn me me rêxistin kirin, me gelek emeliyatê wekî ev neyarê me dijî aîlê pêşmergeyî û rezîl kirin me emeliyatê fealî dikirin nav xwe de li Mîsir li wêrê. Du sê careka gazî min kir em nê min gotin min halê nîne. Piştî hingê bela xwe li min ve nekir. Ê bela xwe li min ve nekir. Ez mecbûr bîm min şeşê ilmê min xilas kir. Ez neçar bîm. Da min girin hinde hevalên me dû min re hatine girtin gotin min xwe xilas ke. Tu negirtî. Min jî çi hey min xwe gehande sinûrê pêşmergey. Min ez geştme iltihaq bi wan kir. Sala 79ê heyva neh bî heşt bî. Belê heme bihara da bêjin îsala îşala ev sala dê serkevîn û zarokînî em bi tavî bîn em pêk ve çûne wekî kurdî me digotin ziyafet sefre. Çûn pêk ve rûniştî çûne nehlê û gel falan mesîhiya em rûniştine xwarê ew gel me rûniştine xwarê wek bira. Me o wextê hebî. Ew ya li gundê me axa me tê kel çemê me. Divê em sê wicaxên Bakurman de mala Feq Hesên ye, mala Melmela ye, mala Pezawa ye, ew êd me ne. Em Pezawayê Zêbariyan ye. Ew wî piştî me em Bakurman nemayîn me xwendin çûyne Mîsir Kurdî ew dî min Qutabxana 11 Adarê xwend. Piştî gendek Barzanî jî ew bî biçik ew jî Şêx Osmanova ew jî hatine wêrê. Eman gelek me xwend heta şeşê ez xilas bi çûme mutewesita Ne'maniyê dibêjinê. Devera Sikonevî. Min li wê jî xilas kir Doktor Muhsin ev Çirey bî û hindekî wan bîn Çirey bîn, Goran bîn, Şebek bîn. Belê. Em me pêk vexwand piştî li wê rê Ez çima derdiyet kindî? Bila xwe li min ve nekir rostî şikayet min tund nekirin. Me gelek emeliyatên fe'lî kirin. Îşte em wekî dibêjin em cihêl bîn, em germ bîn. Me gelek em ev ê pîç ev ê deverê wekî Amêdiyê û mintaqa Kirê û Zaxo wekî Tewcîhat bi me li ser hatin rêxistinê dîv rêxistinên me filan kesê yehû kirî heşî teharuşî aîleyê pêşmergeyê bî girtê ew dî kiri em de çîn dîv quweta xwe întîharî me li dinyayê xilas kir me dikuştin. Bavê me salê 63 de pêşmerge bî wextê partî derkevti û ew bî Mela Abdullah Rehmetî Yê Bakurmanî bî, eslê xwe Siranî bî, lefme bî, Mela Ehmed Bakurmanî bî. Ew geşt û Seîd Ebê ew geştên rovê rêkxistinê xwe çêkirin, bîne pêşmerge û li salê şêsta de û heta salê heftê de. Her berdewam bîn şoreşê de, şoreşa Eylûlê de. Em zarok bîn medrese me li wextê em derbider bî em çûye nav Berwarî Cêrî me qutabxane me çêkir nav Muxberê de. Me mamosta hebê Mihemed Reşîd yê yê Şêxkî bî, Mihemed Salih yê Birîfkî bî ewa ders dane me û wextin. Piştî sala heftê yazdeh adarê em divirî nav gundê xwe. Gundê me du cara sot bî. Em carek wedî me ava kir, me li wêrê dest avêt, carek wedî me ew hêra ew xwendina me li wêr xwend me dest pê kir eve. Heta sê û çarê piştî hingê Em neçar bîn de fêra erebî bîn, em çûne Mîsil. Ez û birakê xwe gel birayê Mestirê û Feta yê dî li gund diman. Em çûn me xwend. Yê dî biçûk bîn birayê min ê dî pênc şeşek bîn. Me li wêrê dest avêta xwendinê heta çûma yazdeh adarê min 56ê li wêrê xilas kirin. Piştî hingê ez hatime mutewesita Nemaniyê wêrê me ew jî xilas kir. Em qewmî ne û em kurdî ne û Me divê em jî wekî heme alemekê bibîne dewlet, hiqûqê xwe, mafê xwe wergirîn wek Kurd. Nesîhet me dikirin, bav çi cara netewê xwe bîr nekin, xakê xwe bîr nekin. Hin jî piştî me dest bavêne şoreşê û rêka demokratiyê û netewî bin. Ev tişte digotine me, got Eger me çi nekiribî jî me xebat bo miletê Kurdê kiribû kesekî me nekiriye. Bes em xwedan kirin û hur kuryomet kir û rastî gelek dilê me vê wextê muşkîlek bi me çêdiba pê nexweş bî. Gelek cara wextê em ne teleb kirin mîsel tu tu bo çi natiye cinû bavê te ew xirê çûy ew dayika min ya masterê ma bî li gel me bî yê dî bir bîn. Hûn de xwîşkên min ê biçûk bir bîn. Em di bira mavên heta ji hîçê masterê wî şol kiribû me, em xwe dan dikirîn. Piştî 75ê ew birine cunûb du sal û salek û heşt heyva berze kirin, me nezanî çi hatin. Piştî salek û heşt heyva îna ne Rimadê. O wext li wê rê bî metamek me kir şûr kir û hindek me cehîrê me pismamê me çûne wê rê horî kir şûl kir û heta îna wext piştîngî îna ne dihuk dihuk berne mîsal qebîl nekir berne menteqê wa menteqê to em me dixwanda wê dî bî rastî heta heft sala 78ê bî 79 û ew hat nava 79ê bera xwe bera xwe min venekin. Min gotiye bi min naserifî ez an dê min girin hevalê min girtin navê min neyîna ewa gote min xwe xilas ke em girtîne. Jinkê malê de gote min Ehmed tu li mala min gotiye telefona erzî bo min kir got xwe xilas ke du sê rojekê dî dêne te. Ez rabîm min cilkê xwe avîdî birin ki dêne Remezan yê şerminî bî xêl bî Remezan saîq bî xêl bî. Gote Remezan got min gote dê min gehîne mefreqa ba kurman û ew kaniya me nîne avê. Li wê rê wela derba çûme cûpirê li wê rê geştme pêşmergeyî. O wext Seîd Ebê bî, Mam Mela Ehmed bî, Hecî Salihê Spîndarî bî gelek bîn ew bîn. Teqrîben em li jina Kirêv Şêxan bîne 17 18 pêşmerge li her du ka. Ji o wext min rêkxistin hebî. Belê. Wextê me rêxistina bê ez rêxirawa bizav min daxilî mîsil şût kir û min daxilî bi gunde û me harîkariya dermana û tişta bû pêşmergeyê me tinirtin. Hevalê me yê destpêkê Mamekê me bî, Ehmed Mihemed Emîn bî, Îshaq gotê Îshaq siyasî bî, mesîhî bî li gundê Hîzanê û Se'd û Şûşî bî, Kerîm Xêlaftî bîn ev e bînî min nasî. Piştî talê me nasiye ve. Me harûkarî kirin. Heta gelek cara me berî dane ku du min dibirin. Ez ê biçûk bim kesê çû şik min nedibirin. Min li vê re dibirine mîsil mîsil tîran dane pak me şûleyê kire vek kir û derbas kirin. Piştî hingî Zubeyr axa îtisal gel Talê û Kerîm û wan kir bû sere. Wextê hing bû berî hingê berî ku stem ken û evdî ken gelek berî me botînan gote min dev hindek keto ne dev min tinê bi dev min me tinê bi dana bê anda dema tolê derbas ket bû. Eva xir û wextê da çêbîn. Me rêxistina xwe evdî kir her dest pê kir heta cîmahiya notayê her hebê her rêxistin hebê. Em bîne zor teqrîben bîne sîh 40 lazim e sîha biheltire mo heta 35 a evêt şermin û akrê û dewrober ewan xwe kir gelek dîmayê Kerîm û Tolê ew Sedî Şûşî Sadu ew bîne rêxirawa rawîte em bo kurman û mesîhî û hindekê dî dewroberê me heta mîsir em bîne rêxirawa bi zaf mayn ew li me cida bîn. Zora bizaveka mezin dikir heta nav akirê de dikir gelek erda wekî êdî çi navê bîr kir hozanvan e Şaban çi bê Recep Şaban bê navekî wê bî ew gel me bî gel xistinê pirsî gel rawî te bî ew bîn û gelek bîn yê tokirê. Wek mamosta Ubeyd bî gelek bîn. Di li hêna dewrûberê di gundê me ba Kurman de îtisalek li gel me kem û em di berî de dayîn ev haçin e. Em dayîn wergirîn erin van neşira li cihekê wete ku berçavê rijêmê bîn. Me dibirin wekî sûka nebî, sûka pala hebî. Me li vêrê tewzîye dikir, me dibirine dewrûberê Nebî Yûnis, me dibirine Babitov, me belav dikirin. Piştî hingî ne Kes evî nebî bes berî min da bal girtin tirsiyan ku min jî bigirin ew bî min sala heftê min el tewa kir got xwe here eva em girtîn şik ser hevî ew êkî bindê Selîm Mistefayê Bokurmanî bî û êkî diyê Mizûrî bî Lezgîn ney Mizûrî bî Berwarî bî evî bî çiye Şikêranî wî ew girtin paşî berdana ve ez çûm. Min xwe xilas kir. Tehqîq pê dikirin çi dikin, bo çing bere her rû bêre xirbe dibîn. Min got çi dikir. Carekê ez xwe çûm denekevî nîvek saha mala berê spêdî bi doçima matamê. Min sibga xwe bîr kiribî. Ez çûm hindî pê wî dî kir. Wala mala got çiya min gotê av tê de heye. Min kire di berîka xwe de. Me hêla bû şeva pêştir saet 5 ez hatim çûme matam me hebî bin doktor Seîd jî li miqabilî Nebî Yûnis. Wala roja paşê min simex kirin û min rexek simex kirêk ne. Li wêrê min hema simex tê de û pêvet kirin me pêve kirin. Ew amele hora bî çayxaneke asmate hebî Eredinî bî çayxana û dan min gelek erda dan çayxana Mihemed Saleh Koxî bî min lê dan û em çûn. Zû me lê dan berê spêdê îngê wî piştî em lê tehqîq dikir. Kî hate here û kî nehate here. Got wala em bên gelek amil girtin got wala ba me lê niye. Gelek cara da çên sefra an da çên wekî hebî xabat wara da rûnîne xwarê xwarin evên wêrê em gelek taf tên çi heye çi nîne meselen neşireyê bi matî kaka ev e bi te ev e bi te me tewze kirin serêkî de heta bi rexêdî şara Heleb û baba taf hatine evdî herêkî mintiqa xwe hebî. Herêkî dî şiyanê dixwim. Xwedê gelek îzaat kir bes çu neşiya çi çirê bike çi keşif nedibîn. Bes ew du hevalê min wextê berî ez xilas bibim sala dîmayê şik pê birin lezgîne vê Berwarî û Selîm e. Selîm amil bî dabişte min def min ez ê lê dem da min ne Tu nav hema nêzîkî min nebe. Min li denê we dabe amila. Gelek rêxistinên me nav çete de hebîn. Gelek kef wek misteşar harûkariya pêşmergeyê dikir. Çi çek û sîlah tinard, dizî ve gelek erda bo pêşmerge têrand. Mesela wextê tu ne tamşî tu ne wekî ew çekê xwe mesela wekî gula û evê tawana çita li verê têran bo pêşmergeyê. Her kurdekî dilsoz bî. Ana şî min navê te bêjim. Gelek kit mintaqa Duhokê bîn û Akirê bîn û meselen meselen Amrçilê bî gelek silah werdigir tişt da dan te ew cê exîrî ku çûn danan evê wereqek ser danan eve filan rêxistinê em bongo dana filan erde. Me hemû gava me hebîn yê xas wekî yekî birinc tîna yekî don tîna yekî ar tîna. Meselen biradera biradera her yekî şûnê xwe bî îna me wek zêrevaniya we dikir bi rijême û yekevî Emer ew ne ti rêkî tu re çû rêkî dî re tu tê zehmet înan heta çar bar pênc bar hingê şara nebîn heke bi şev terekterê îna bê bi heceta Kêlana erdê û evê dî bo me tînin. Min gote ez dê çime sefrê ez nayê me ve. Wî ke kîre belê min negotî ku ez ê çim sala 79ê bî mala me li Çikana bî bî. Gotî kê ve çê dê koma min gotê da ez ê çime sefrê cilkê kurdî min kirine çantayê di de pora ew jî ez çûm. Min gotê ez nayê me ve hevalê zaxo dê çime depo. Ez ra min engê ev Remezan eke bî şerminî bî wextê korona bî ez gehan me nikanîka bakur min wêrê re rêk eke bî. Wê ve Rebîa bît bere re Mexreb ez derbas bêm çûme Nehlê û çûme Cifirê. Te çûm min peywendî bi Mela Ehmedê kir û Seîdê Ebê bû û Hecî Salah Berwarî bî û Silo Xidir bî ew mesûlê rêxistinê bî Silo Xidir. Ew mesûlê jinê Okrê û Şêxanê her du kom. Min got ez mecbûr bîm ez hatim ne bi ewa xwe ne bi heza xwe wekî dibêjin îcbarî Gelek ewîdî zext ser min hebî ez hatim. Ez wek kaderek îdara û ewîdî gel bî min şûrek ba li çûba me erdekî berîdek ba min bir ba nav xwe di minteqa me nehlê ba ewîdî ba ez dibam. Yo dibêjî wextê me min qer vekirî sala 82 ew bî herba Îranê û Iraqê çêbî me min qerisyanê dana ez îdare bîm û ewîdî bî min şûr dikir. û rêxistin jî bo me totin her yê me şûr dikir wekî ma û ya Sed û Şûşî wa û ewê co gelek cara wextê em totin me nik ew konîke kebî mabêna şûş serê şûş evî dî kurdeke xweş bî navê melwêrê lêqa gel dikir. Yanî qayîda melwêrê lêqa gel dikir û germ niştîn. Wan çike partî gel Resena qiyadê ma qet bî, Kok Samî bî, ew hilbijartin. Ya wê jî di wê jî em her gel bîn, bes em nav partî de bên berze, hindek aşkira bîn, hindek girtin, hindek te'dîb dan. Ne li deverê me wekî deverê berwar ya gelek erda hatine girtin, tê şandin. Ev e bê em piştî wextê serhildanê em her geşîne partî gel Kok Samî Abdurahman. Me xebat kirbî o wextê serkêşê me Samî Abdurahman bî, heme tewcîh û ewîdî bî wekî nasnameka qewmî bî yê netewî bî ew bo me dikir wekî konyakî bî ya netewê Kurd Samî Abdurahman ew bes rewşenbîr û xwendevan digirtin ne heme kes evêt. Nexwendevana wê jî li vê hindê ew do serkevît. Cemaetê dijî qebîl nekir ku ew înşîqaq bibît. Ew bî çû Sûriyê û heman hevalê ev rêxistin her yek cih xwe ma. Ez bêm Doktor Azad bî Sabah bî Rîz bî Ewîdî bî. Bes min ekser gel Sabah bî birê rehmetê Husên e. Sabah Sewda. Ha. Kaset wextê çû me li gel wî min tirniştîn Ewîdî bîn. Heta Newroz me Ewîdî dikir me ew dagire helket. Me hin têkelî ew nekir pê çavê xelkî bes nehênî me gelî kir. Me wiha xizmanî kir wî got mama ku ma li virê be çûme wê rê mala Abdullah dibêjinê wiha jî daviya xwe nav de levê me yê Bakurmanî jinkaka xwe Miryem digotê. Em wê rê pêk hatîne derê ev gelek rûnişte wî dî Got ez min çûrê bi te got em her min got fikra te fikra netewî heye min gotê berê got em dê her serêka xwe ya berê bînin kak Ehmed min gotê bi keyfa te em tu çi bêjî ez hew im. Hingî piştî em me têkeliya wî dikir nihênî me dikir ne bi rê bel xelkekî riya çavdêriya wi dikir û min dikir û kî kesê gertonî Muraqaba hate kirin ya kak Azad Sabah. O wext Azad Serokkanî nimûne bî bo rêxistina bo her demekê we çi cara serê xwe bo kesê neçemandiye û her yê netewî bî û demokratî bî hemû gava pêşebit we wek Kurd serkeftî. Ew bi xwe danan got em Kurdê serkevîn rojekê ye em digehîne Dîp ev menhecê xwe înşeallah dê alayê xwe jî bilind bike. Ekserî ê netewî bî, yê heval xweş bî, xelkkir bî, ne ew bî ku meselen yê dilrej bî yan gel hevala ev îdîa nîne. Êk mistewa bî, yê merd bî, bi madeyê evî jî şûlker bî, gelek harûkariya hevalê xwe dikir, meselen bê kêm Warit an evê dî di nav gund de evê dî gelek harî dikin. Elhemdulillah o wextê tu evê tu nekirin bes êkê harî kê hate girtin gotê Idrîs wan girti partî. Ez aco kir neşiya bêjte sabahê ez gel sabahê me. Me jî xwe mat kir me got evê dî ke ew girt ew neşiya bêjte azad êl gel min an evê dî. Hindeka her gundê tu çêbî û tevê gel wan. Me tu evî dî nekir hind îhtîmal neda me gelek çîxir hebî niyet wan dîf me û rijê me û me bes diviya rijêm bişkêt. Me wek ku dî me hind êk û du evî dî nedikir me her şûrê xwe dikir pêşmergotî dijî rijêmê. Yanî gara û bergore Wan piştî 75 û netsê xelk û pêşmerge vegirte ve xudan kir wekî malekê. Xelkê bergarê tibî tu ciran bîr nekey. Ew nanê we de pêşmerge kesê nediwe. Piştî min qer jî bi me danay rastî berê gorê nimûneya bo harûkariya pêşmergeyî wextê qiyada weqet û heta întîfade. Belê ewa wextê em çûbûn mintiqa me wekî dibêjin em lê dijîn gore bî û berê gorê bî. Berê gorê nan da we berwarî jêrî bî caba ca wa jî texsîr nekir. Her erdê çûbûnê mintiqa lehlê bî. Hemû gava harîkariya me dikir ev cit ku dewrûberê di goreyê.